Esselatu vesselam aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselam aleyke ya Habîballah. Esselatu vesselam aleyke ya xeyrî xelqillah. Gelê misilmana Xwedê Teala iznê bidê saet li dua em ê çina Rewda Mutahhara cihê ku Pêxember aleyhisselatu vesselam gotî Ara mala min û mînbera min ku baxçekî ji baxçeyê cinetê ya. Înşallah saet li dua em ê çine wê dirê ji xwe re li mêj kin, em ê dua kin, em ê ji temamê misilmanan re jî dua bikin. Ha ev quba keska ku hûn dibînin ew der cihê ew rewda pêxember a yanî tirba pêxember aleyhîsselatu wesselam di wir de ya. Xuda Azze ve Celle me şefaata Pêxember aleyhîsselatu wesselam mehrûm neke. Yanî ha ev rewda şîn, ev rewda kesk meqamê Pêxember aleyhîsselatu wesselam a. Got nezergahê Xuda ya, meqamê Muhammed Mistefa ya. Xwedê Teala bike nesîbê temamê misilmana ku werin ziyaretiya Pêxember aleyhî selatu weselam bikin. Ez ê va saet derengê şêvê ye jî ev qa milat tê yê ku li camiya Pêxember şora Quranê dixwînê û yê ku li mêja dikin têne wê dirê. Xuda Azze we Cella şefaeta Pêxember aleyhî selatu weselam bike nesîbê me teveka. Esselatu vesselam aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselam aleyke ya Habîballah. Esselatu vesselam aleyke ya xeyrî xelqillah. Selat û selamê Xuda li ser Pêxember aleyhî selat vesselam bin. Selat û selamê Xuda li ser Pêxemberê ummetê bin. Selat û selamê Xuda li ser Pêxemberê rehmetê bin. Gelê misilmana hawlo ye. Xuda Azze we Cella bi xatirê Pêxember aleyhî selatu weselam bike şîfa ji temamê nexweşê misilmana re bişênê. Xuda Azze we Cella bi qedrê Pêxember aleyhî selatu weselam miriyê temamê misilmana efû bike. Xuda Azze we Cella zarokê ma salih bike, dê û bavê ma efû bike. Sihet û selametê bidê dêwbavê ma, bidê temamê misilmana. Însanê ku xizmeta camiya dikin, Xuda Azze we Cella sihet û selametê bidê wa. Însanê camêr, Xwedê Teala bereketê bêxê la malê wa da. Xwedê Teala misilmana bikê yek. Bela zalima li ser misilmana rakê. Misilmana ezîz û şereflî bikê. Xeberdana ma dawî hemd ji Rebbê alemê re bin. Amîn.